Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a. Bo yekê giftûgoyek bête kirin çi ev giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvanên me yên rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî Ev rû em rabûne mêvandariya mamostayên zor berêz, mamosta Emer Koçer, serokê Lijna Nezahê li Perlemanê Kurdistanê û herwesa Diktor Ehmed Safar, mamostayê zankoyê û aborînas. Anheya Xwedê, babetê me yê ev rûke dê li ser wê çendî bîtin, girêdayî bîtin kar û barên Lijna Nezahê, Lijna Nezahê çi kiriye û viya ba çi kiriba û dê çi ketin heman dem de karê Lijna Nezahê va qeyranên vê gavê çêbûy û lêpêçînê digel wa kesa ewên ku evrûke kar û projeyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê destê wana de ne. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel va herdu berrêza hêne gengeşekirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wê ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hew hebît dê gehîte berrêza. Hîn herdu mamostayên berrêz ser sera ser çava hatin evrûke bo êvara badînan. Gelek xêr rabin. Mamosta Emer em ê cenabê te dest pê bikin. Em bêjîn wextê em bêjîn lijna nezahê. Hîn me vêtin cenabê te bi me wisa diyar ketin. Ka lijna nezahê yanî çi? Pênaseyekê bi me bide ser lijna nezahê. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Xêr hatina mêvanê me dikeyin Diktor Ehmedî jî û spasiya te dikeyin bo Zor zor spas. Evê mêvandariyê. Malûm e metbexa perlemanî ji lijana pêk tê. Yanî perleman li kîrê yasa têne giftûgokirin û di lijnê de. Wextê lijne durist bi karê xwe rabûn û her yasayek Baş, ma heqê wê daye vijel dîf îxtîsasê li dîf yanî ka çi taybetmendiya xwe heye û çi îxtîsas e meselen yasayeke elaqet bi gişt û galê û zîraî ve heye dê lijna zîraî de bîtin ya elaqet bi maliyetê ve heye lijna aborîya heye naftê ve heye lijna her lijna destpakî jî babetê elaqet bi gendeliyê û fesadê ve Di lijnê de ev yasa mesela lijna yasa nezahê me ya 2011 hemwar kir ev sala û gelek tiştên baş em şiyayîn di xîlalê lijnê de û gel lijna yasayî peyve tensîq û hemahengî yasayeka baş hate tedîlkirin û gelek selahiyat û deselatê baştir me dane desta nezahê ku desta nezahê cihetê tenfîziye yê hikûmî. Ew kadirê xwe kamilî heye û ewan muheqiqê tên û mudîriyet xwe tên li Duhokê û Silêmaniyê jî û bingeh esasî Hevlêrê ye. Lijne wekî hemî lijne êk mewzuê yanî perleman sê kara dike teşrî qanûn danan yasa heke yasayek çikî gelek cara gendelî bi yasa tête kirin. Gelek vê gavê mewzuê niştecîbûnê doktor îhtîmale dizanî tu mewzuê niştecîbûnê hind yasa xelelê tê de Melayînê dolar re têne xwarin bi sebebê yasa ne. Ev ev ber ev yanî serwet û samanê giştî tê te hedirdan va rêka. Vêt ev yasa bên hemwarkirin. Ev rolê perlemanî xirê ye û lijne destpakî jî ku wextê yasayeke eleqet gendeliyê ve bîtin mesela wekî yasa nezahê ya 2011 me çendîn rêniştin ser kirin. Ev e lijna destpakî ew mecalê ku eleqet bi fesadê ve çi bije fesada malî bît, çi fesada îdarî bît, her biwarekê fesadê kitab dij serokatiya parlemanî bo me tê tewcih kirin û em li dîf wan rênima û ew ê peyrewê navxwe de selahiyatê di lijnê ka çend in, deselatê di lijnê çend in, vê ji pênc kesa kêmtir nebît heta bişên biryarê bidin, nîsab kamil bibîtin. Û yanî xweşhalî ve her pênc layenê serekî yê tu lijnê de heyîn. Yanî ne meselen rast e ez serokatiya lijnê dikim bes serokê lijnê bi tenê mafê biryarê nîne. Heta heke çar kes jî bin mafê biryarê nîne. Îlla her pênc û her pênc layenê siyasî yê serekî yê tu lijnê de heyîn. Zor can. Mamosta ez bawerî me salek li emrê vê xola perlemanî borî bû cenabê te mêvanê min bû li vê stûdyoyê. Cenabê te gotî Gendelî gehiştiye heddê em bêjîn vêrê yan em bêjîn heddê xerqbûnê. Ev e nêzîkî du sala jî yan heger pitir jî nebîtin li ser emrê vê xola perlemanî borî vê gavê gendelî gehiştiye kîrê. Qenaeta min yanî ev xola perlemanî yekemîn xol bûye bi vî rengî berhem yanî beramberî gendeliyê rawestê û dijatiya gendeliyê kirî. Yanî xolê dîwane kiriye ku hîn bû hewe bijîn cihê pêyekê jî çêbît ku hîn pêyê xwe bidane ser ewê diya duwê ya paya duwê. Yanî tiştê cihê daxê ye ku her tiştekê me de daxwaziyek îstîd'ayek kirbîtin bo her cihetekê menî gotî ez ê nîme û ez ê hatîme ser qeyranê. Yanî bank qasiya xalî. Em ê em ê diketîne qeyranekê de em hemî zanîn kanê yanî wez'ê gehiştê kîrê bijî. Ji ber hindê her her wezîrek yê hat bîte perlemanî û kêşe got bin hemî barabtir behsî eva çûyî ye. Eva rabirdû ye. Hindî gendelî û fesad eva çendeha sal e çinekirî û çareser nekirî. Di vê xolê de Tiştê gelekî baş hatine azirandin. Li jina destpakî jî da û hat dan perlemane jî. Çunke her endam perlemanek berpirs e ji her yanî kêşeka bîtin û heq û mafê heyî. Bi dewrê xwe yê çawa yasayê û teşrî'ê re dibî dewrê reqabî jî re bîtin. Mamostayê min bes min divê cenabê te tenê bûm vê diyar ket. Vê gavê gendelî li kîrê ye? Çi astê xwe de ye? Bi qenaeta min manê ev raportê nîvdewletî şahidin ser ku yanî Iraq rêzbendiya wê Dibêjim du dewlet sê dewlet ji me xerabtir in Somal û yanî hind heke Iraq jî Kurdistan jî her zimanê Iraqê hesab kirî ew wisa wextê tên ev wan pêwerê te dan Kurdistanê jî wekî muhafiza muhafiza çawa muamela Basra dikin wisa ya Duhokê jî dikin ya Silêmaniyê jî dikin vêca diyar e astê gendeliyê her wekî xwe ye çunkî çareserî heta nûke nehatiye kirin bo kêşet serekiyê gendeliyê. Memnûnê te me. Dihê me te cenabê diktorê. Lijna nezahê çi kiriba yan jî çi biketin ku dê eva ku cenabê Seydayî dibêjîtin yanî her li astê berê ye çi çênebû çi gorankarî nekeftinê Iraq bi Herêma Kurdistanê ve di wê rêzbendiyê de eva evrûke belkû ya sêyan ya çarê bêtin di seranserî cîhanê bi gendelkariyê viya ba vê lijnê çi kiribaya diktor? Belê, demê we baş. Heqet destpêkê xweşhal im ez jî beşdariyê vî bernameyê dikim. Gel birayê berêz Kak Emer Koçerî wek Serokê Lijna Nezahê li Parlemanê Kurdistanê. Me dibêjim li Kurdistanê sê layenê tên evêd ku taybetmend bi gendeliyê bi ku Lijna Nezahê li Parlemanê û Lijna Destpakiyê û Dîwana Reqaba Maliyê wekî dîwanekî musteqil serbexwe û heqê reqabê heye li ser hemî dezga bike. Yaşme ve evan her sê cîheta neşiyaye karê xwe yê dirustî bike. Îhtîmal e hewl dayne, mihawele kirîne bes neşiyayne çimku sîstem hemî pêk ve girê daye. Kak Bilbil. Kak Emerî îşaret pê da. Munezama Şefafiyê Dewliyê salane Raporta xwe dertêxit, teselsula welatê cîhanê têxite ser wê raportê nisbet nezahê. Ji pila sifir dest pê diket heta dehê. Ev sal e, yanî ya ji 2015 nederketiye, wexte derkevit ya 2004 178 dewlet daxilî mesha wê bîn, teselsula Iraqê 175 e. Êk pûyn sê hey. Kurdistan parçekeş Iraq. Iraq. Îhtîmal e piçek baştir bi tişwêrê. Bes hemiyê hey. Genderiya darayî me yê hey çunku reqabe nîne, dîvçû nîne li ser malel am çawa tê serifkirinê û çi mihasebe û misaele nîne çunku hesabatê xîtamî nîne ebe ez ê dest pê kim ji xwe ji bo ca giştî û ebe teqsîm dibe ser mistewayê wezareta û midîriyeta û heta Gendeliya îdarî me yê hey ku em dê bînîn wextê berpirsek postekê wergirit xîlalê çend saleka dê zengîn bit. Çiku gendelî çi ye tu desthilata xwe, postê xwe, kursiya xwe bi kar bînî bo mesleheta xwe. Ne bo mesleha am, bo wî karî ew ê tu hatiye destnîşankirin bo tu xizmeta xelkekê bikî. Gendeliya iqtisadî me yê heye aborî we delîlê here serekî ye we ev e pitirê salekê em ê ketîn di qeyranê de we vekolîn çêbîn ser vê qeyranê sebebê serekî gendelî ye we ne edalet nebûna huriyetê azadiyê bi karî we ew kontrolkirina hemî kara û şûla bo hindek layena. Gendeliya siyasî me yê hey. Cihê daxê ye, demokratiyetekî ez çiyên bêjim ya mezheriyê li Iraqê hemiyê hizib şû dikin bo perjewendiyêt xwe ne bo perjewendiyêt xelkekê ew xelkêt bawerî bi wan hizba îna birîne wêrê. Ez daxwaza lêborînê dikim kak Emer ez ê bo çûna xwe dibêjim. Ber hindê yaş min ve dîv elaqeta min gel her sê dezgah. Ez ê ez jî wek miraqibekê û îhtîmamê van babeta didim û heta serokê dîwana Reqaba Musteqil Mamosta Xalid Çaviştî biraderê min e û êk jî wek ku dibêjin zemîlê me bê ez li gel im. Ew ê şûlê dikin bes ev şûle çend cihê xwe digirin? Nagirin. Çi ca bû çi? Çimku sîstem wisa çêkiriye. Êk tene sîstemekî yê aboriyê berçav heye, hikûmet serşûl bike da lijna nezahê bizanit ev stander e, hikûmet derketiye ji wî standerê yan ne. Nîne çi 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 sîstem. Du, çi siyasetê di aboriyê di berçav nînin, ew jî bi rêya bûdcê ku ewlewiyat hebin û şefafiyetê di bikarînana dahatî û û saman û siruştê Kurdistanê de heta ev lijne bişên bizanin ka carê çi ye perjewendiya heqîqî ya ya vî miletî bête kirinê. Ve mesele ji esasî ve sîstem heykel ne dirust e lewma ev lijne eger gişt lijnê dî jî wisa çêbin yaş min ve ew neşên evê kêşê çareser kin. Ka bilbil eger derfeta nîv deqîqê bidîn. Gendelî Êşekî here here mezin e. Gendelî ne bi lijna, ne bi îlana, ne bi biryara, ne bi yasa tête helkirin. Gendeliyê jûrê emeliyata dibên û dirasatê dibên û îrade û curetê divêt heta tu bişî çareseriyê bibînî. Bes tu lijna çêkî tu bînî dervan bê ku tu curetê bidiye xwe çunku wextê ez biryarê bidim Gendelî ez çareser kim lazim ez ji xwe dest pê bikim. Hemî tişt îlaca wan ji binî têt, ji qaîdê dest pê dikin. Gendelî ji serî têt. Ev e îlaca wê ez ne behsê bes Kurdistanê û Iraqê dikim. Ev e meselekî akademî ye, zanistî ye. Ev dewletê xwe ji gendeliyê xwe las kirîn û nûke gehiştîne Pilêt bilind wek Sengafûra, wekî Malîzya, wekî gelek dewletan evana îrade peyda kir û şexs peyda kirin ew ê di xwedan îrade û curet ku şiyan beramber gendela birawestin û welatê xwe pêş ve bin bi wî samanê kêm, wî dahatê kêm, îmkaniyatê zeîf xwe gihandin nûkeş welatê pêşkeftî. Zor can. Mamosta, deha ji diktorî bû, yanî ne lijnek, 20 lijne hebin, neşên gendeliyê xilas kin. Hebûna lijna hîç îstîfade tê danîne, belkû me jûrêt emeliyata divên, me cur'et divêt, me hizib hizbanêt nav va lijna, va jûrêt emeliyata da nebin û me ji kesê mezin divêt em dest pê bikeyn, heta teyne xarê çimku ev e gotineka herî mezin e û cîhan hemî jî zanîtin hemî tişta li paya êkê dest pê diket bo serî tenê gendelî nebît li paya serî ya herî bilind di dest bikey heta teye xarê bo çî wextê min dît ew ê henî ji me hemiya mezintir e ew hate safîkirin axir bilbil jî dê stoyê xwe bo xar ket û dibijît kerem ken lê pêçînê digel min jî bikin. Kerem ket mamosta. Kak Bilbil, em çûne Almanya parlemanî me pisyara lijna destpakiyê kir got me nîne lijna destpakiyê. Bo nîne gotî ev e şolê du wezareta ye. Êk wezara navxwe. Fesad di to zan cerîmek ew jî. Belê. Cerîmek. Tawanek. Tawanek. Belê. Wextê yekî tawanek kir kî digirît? Daxilî. Navxwe. Polîs. Dede kê? Qedaî. Qedaî. Wextê qedaî jî hakimî dewrê xwe yanî tu lijne vê gavê ev welatê me ye vê paşkeftî yanî me îşaret daye tebîî ye dê yanî qûnaxê têşta em yê destpêkî ne ku beref yê pêşkeftî biçûna bi nimûnê diktorî behs kirîne Singafora û em em li wa qûnaxê gelek gelekî têşta dîrîn ku bigehîne wana. Ji heke me lijne, heke me parleman, heke me yasadanan, yasayeka geleka baş di parlemanî de derket ser sindoqa neftûgazê. Axir tarîx ya ji min ve 28 bû. Axir tarîx yanî 28 ku ev sindoqa vêtiya durist bît û çê bît û dahatê gazê xirb çîte tê de. Wextê ev dihate ev çîte benqeka ehlî. Belê. Wextê ev dahate bes yanî wezîrek bizanîtin. Duristayî ne 160 tanker rojê bes ji palavgit neyasayî yê bê molet her rojane derdikevin. Belê. Wextê ev de karê kê dîv çûna vê çendî biketin va 160 em bijîn tankera karê karê yanî kê ye evê wextê te dayê û te reqabe kir û te gihandê çît karê navxwe ye çît bigirît. Evet malum karê hewa jî hîn diyar kirin. Goh xwe bidê. Belê. Diyar kirin. Belê. Û bi kîtab û ev ser îlamê em dibêjin ne şikeftekê em ê ser îlamê dibêjin û ew dizanin ew ê ew ê dibînin 160 tanker rojê 28 hezar bi raporta lijna nezahê yê çûyne ber destê hikûmetê. Belê. Û hikûmetê pê agedar e xwe ev ne dibin erdî ve diçin. Tanker her roj çend şarih xerab bin, çend qulp in, çend suj in, çend mala xelkî xerab bî, çend jîngeh pîs bî. Pêş çavê xelkê têne kirin, ev ne zawiya re têne kirin. Bes kî dê girîtin lan xwe û kî dê dadgeh ket sulta qada. Hewa rojekî gote wezareta navxwe gendel yê mezin tu yî çimku tu neşiya vî tiştî bikey vî xelkî bigirî çimku min bo te diyar kir ev e diz e. Hevce naket ez bijim ew ê te şîn pêk bîne seydayê min da xizmeta te bikim. Yanî madem te diyar kir te şolê xwe kir tu dest xweş yanî bi hemî ewî dî ve dest xweş û te gote filanî bike ewî jî nekir heqê te çi dimînît heqê te ew dimînît tu bêje vê wezaretê jî tu jî gendelî yan destê te jê digel du esib wekî hemî raportê min pêşkêş kirîn û qedim kirîn tu jî hatiye rêza wana de. Xweş serokê hikûmetê ev îtirafe û bernameyê hikûmetê danay yanî çareseriya gendeliyê. Û biçîkê kuçoçê Kurdistanê jî gendeliya ketiye ser ezmanê wî ya bi peyvek em mî danpêdanê pê dikin îtirafê pê dikin. Bes wekî doktorî Kerem kirî îradek pê divêtin. Ev îrade vê gavê behsekê tête kirin ku bernameyekê hatiye amadekirin bo çaksaziyê de bes kî dê tenfîz ket, kî dê cihbecih ket, kî dê vê curetê dete xwe vêtin sulta yanî nav xwe çîtin evê mutehem, evê me gotiye, eve belge ne, eve delîl in, eve kitab in. Ew tinî diyar kiriye Seyda yan hindek kesên dî hene ku vê gavê gelek xelik il ne edaletiya wa yan em bijîn ne rêk û pêkiya wa be hema pisyara bajêrê dihokê bike dibîştin filan tişt wekî Seydayê gotî meselen berpirsek e ev rûke bû berpirs tiştekê wisanî ne ku mirov bîştin ev e berpirsek kesekê zengîn e piştî çend salê tu xilas bin dê bîte kesekê gelekî mezin û zengîn û xwedan gelek tiştên mezin. Yanî em ê li va çîn evê ku wezareta navxwe pê ve neçûye eva bermîlê di gazê, tankerê di gazê. Tiştekê wisa hewe kiriye ku em bijîn babo hema vî kesî bigirin. Da em hizir kin ku em lijney ne yanî me şûlê kirî. Evêt evêt lijnê hemî wextê tên ev her sê dezgehê tenê teamula lijnê ya parlemanî li gel van her sê ciheta ye. Êk desta nezahê ku kabîna xwe kamila heye muheqiqet xwe teng di wextê desta nezahê tehqîqê rabû divşonê rabû çunke el mutehem berî berî heta yani tu êk dê hey mesela meremeka li gel doktorî hey di navê wî dete me û ew ê nabît ez bêm ser îlamê wekî hema hindek bira der şolê xwe bike neve zî behsî vê bike û hinde cara dikevnê û meselê yasayî li ser hindek kes hayîn kesê mutehem kirî û xerazeka tiştekî li gel hey nabîtin gendelî hesasiyet e bes ew ê ku îzbat bît. Ew ê îzbat bît, tehqîq li jin destan zahê diketin, muheqiqê xwe yê heyn. Ev e ciheteke. Cihetê duê dîwana çavdêriya darayî, reqaba malî. Ya siyê îddia el am. Ev her sê yani sulta qezayî. Ev her sê cihete me berdewam yani li alaqatê mubaşir her tiştekê bo me hatî. Yek melev jî, her pênc layan jî mesûl in jî. Her pênc layan wekî me îşaret da destpêkê yê lijnê de. Mewzû ne ji dane. Zor can. Seyda min dem vê peywendî wergirîn deyîne ve timamiyê. Ku cihbecihkirina wê û dadgahkirina wê gelek caran xweş bîr neke. Arîşe arîşe di vê rê de ye. Mesela mesûlek hate mutehem kirin gendeliyê ji layê yanî peyamêrekî ye. Dihîne ser wî. Û melûm e yanî ka hakim dê ev deselatê. Bît ew jî hebîtin yanî kesekî edawet gelekî hebîtin rabî tiştekî wisa dîvenît bes em dihîne ser wê em bijîn pitir ewê dî. Kak Barzan kerem ke. Êware baş kak. Baştir se serê min. Dest xweş bo tewereket. Zor zor Hîway serkewtin bo xwazim. Zor spas. Min rêz û îhtiramim bo her du mêwanî berêzit. Serçavê min. Min pirsyarekim bo çi bilêm Mela Omer çi bilêm kak Omerî endam parlemanî Kurdistan. Serçavê min fermo. Pirsyarekim lê heye nazanim me qisekanî wekî qisekanî ebînim zor bi eks weye weku minî hawlatî bîrî lê ekemewe. Ewey min ewm bînîwe lew lem xula parlemana. Yanî rojek nembînî skalayek yan nembînî wezîrek yan nembînî yek berpirsêka qisê li sera bike yan bilê to gendel î. Min pirsiyarek li cenabî ekem min min weko kurekî Badînan hetmene denge min ji bi ew dabê. Min îdînim hokarêkî serekî yanî ew bû li nav parlemana emroka ew mesûlî mesûlî serokî lêjneyeka yanî zor giring e. Rojeka nembînî yanî bi behsî gendelîn bo bike yan bilê gendelî lem aste yan bilê kesanêk berpirsîkî hizbî yan hikûmî rêgire lem kare rêman pê nade yan iskalekanî ême be serfiraziya serkewê. Êşte nembînî wele تۆش من دێ پرسیاری لێ دەکەی من نازانم قەناعەتێکم وا بۆ دروست نابێ وەڵامی پرسیارەکانی تۆش بداتەوە هیوادارم ئەم پرسیارە لێ دەکەین وەڵامان زۆر بە ڕوون و ئەشکەرایی بداتەوە با واز لە حزب حزبکاری بێنێت ئەو نوێنەری ئێمە بوو ئێمە دەنگمان بە جەنابی داوە ئەمڕۆکە زۆر بە ڕاشکانە وەڵامی خەڵکەکە بداتەوە. گەندەڵی لە چ ئاستێکە ئەمڕۆکە لە کوردستانە تۆ واز لە ئێراق و لە هیچ وڵاتێکی ترا بێنە ئەمڕۆکە لە بەحسی کوردستانی خۆمان دەکەین بە تایبەت لەم سێ محافزەی کوردستانە. زۆر باشە کاک بارزان بۆچوونەتە گەشت ئەس مەمنونیتەمە دکتۆر پرسیارێکی جەنابت دەکەم دیگەهین مەفتە ئەڤی مامۆستا یعنی مامۆستات بێژیتن بەلکو یەکی عەداوەتەک هەبیت ئەژیت بێژم بەلکو یەکی عەداوەتەک هەبیت بەس واقع چت بێژیت واقعت بێژیتن کەسەک ئەڤروکە وەکی ئەزێ هەر سەر ئاخڤنەدە تەئکیدێ لێکەم یعنی تشتەکی پێش چاڤە وەکی کو مە گوتی ئەڤە هەر چەمە دەس بوو چی بێژم ئەوێ تەداو سێتوینە یعنی کەسەک ئەڤروکە بوو بەرپرس راتبێ وی 5 ملیونە یان ئەم بژین 2 ملیونە یان ئەم بژین 3 ملیونە 4 ساڵێ تە خەڵاس بوون کۆوەرە پوی راتبێ تە هەی تە چ کرد یعنی مەفروس نینە ئەز بژمێ بەری تو بووە بەرپرس تە ئەف میلەفەی تژی کری تە ئەڤەیێ هەی و خەڵاس بلبل تە ئەڤەیێ هەی پشتی تو ڤێ پلەیێ خەڵاس بووی یعنی ئەزێ دیڤ چوونە کاتە کەمەڤە کاتە چل خو کوم کرد و تە الکیرێ ئینا یعنی پێنگاڤا ئەولی تو نابینی هەر الڤێرێ ژی دەست پێ بکەتن بەلێ دکتۆر. دنیای هەمیە وەختێ ئێک پۆستێکێ وەرگرت ئەبێت کو مهمت بێژمش مدیر عام وێ بە بەلێ. لازم ئەول ئەو کەشف دمە چێکت یعنی بێژیت کامن ئیستیمارەکێ دنێ فۆرمێکێ ممتەلەکاتی تو چیە بلا زەنگی بت بلا ملیونێر بت زۆر تەبیعیە. پشتی چار ساڵە خزمەتای خلاص ئەو دێ سەحکەنێ جار دی دێ تەقدیم کەت ممتەلەکاتیت پی کا چ لێ هاتینە ڕەئس مالێی ئەگەر گەهشتە قەناعەتەکی ئەنەهو ئەوێ زەنگین بی پڕیا دەسەڵاتا خو پڕیا پۆستێ خو ئەوێ کورسیا خو ئەو هینگێ دێ وەکوت بێژن دیڤ چوون بۆ هەبی. دیڤ چوون بەس مت بێت ئیشارەتی بدمە تشتێک دی کاک بلبل مە گوت عێراق تەسەلسولای مە بەحس کرد و کوردستان ژی گەلە گەلە فێ و ئەوی برادەری ژی ئیحترام بە وێ پرسیارە کاک عەمەری کرد کا چەندە li کوردستانێ em neşên qiyas kîn çunku me ew data û îhsaiyat û ew tiştê nîne em li Kurdistanê qiyas kîn. Fe hesab bid parçek ji Iraq halê Iraq halê Me jî bi halê wan e belê. Bes muşkîla here mezin li Iraqê û bêrê. Gendelî wê gehiştî muesesatê gelek muhîm û xetar. Eger gendelî gehişte xwandinê terbiye û te'lîmê û eger gehişte qezaê Xulas evê hêlay ku bigehte vî astî. Çunku cihê daxê ye ez ne bo hemiya dibêjim. Bes gendeliyê daxilî vê muesesê jî bî. Bi wextê geleka dibine dadgahê jî bi diristî nayêne muhakemekirin û heqê vê xelkê jê nayête wergirtin. Were bi deha gendelê çûyîn rê dayne wan wê derketîn û ke ji derve dixwin û vedixwin û jiyanekî xweş dibin. Ez bawer nakim. Eve hêzî ye. Bes min eger derfet hebe du deqa min dibêt îşaretê bide me tiştekê. Ennehu te got we çi kiriye û dê kengê ken. Nûke hikûmetê şiûrê bi hindê diket xulas. Gehişte wez'ekê ku neşêt rewatibêt vê heyvê bide. Ber hindê ev proje çaksaziyê nûke hatiye îlankirinê. Kak Emerî îşaret pê da. Ji qîbelê du parlemantarê çalak ve heqîqet, Diktor Fersa Sofî ye û Kak Goran Azad. Ez êk ji wan mirova bîn gazî me kirin encûmenî lijnekî biçîk yanî em hatîne gazîkirinê bi serokatiya cêgirê serokwezîran Kak Qubatî û bû me têr û teselî teqrîben saetekê erz kir waqi'ê hikûmetê ka çi heye Dahatê wê çi ye û îltîzamat çi ne û deynê wê gehişîne kî ve? Bi serahet eve ne veşartî ye. Û wî jî got, bêjne xelkê jî waqi'ê me eve ye. Dem hat lazim çaksaziyê bike. Piştî gehiştî hestî û xilas xendiqîne. Bizabit. Lazim biket hikûmet bi xwe biket yanî bêyî ku kak Emer dî bi çûnê biket û bêjte wan û ew eger nekin êdî neşin wacibê xwe rabin wekî hikûmet. Çiku deynê wan heyf bo heyf wê zêde dibe. Deynê wan wê gehiştî 18 milyar dolara. Ev e waqi'ek ev e ne îlam e. Deynê hikûmetê yê şerîkatê neftê yê miqawila yê hemî hesab kirin û heyvaneyê zêde dibin. Tu eger neêy nûke çaksaziyê, ez wê behsê çaksaziya malî û iqtisadî dikim ya darayî û aborî. Min elaqe bi canibê siyasî ve û yê dî ve nîne. Çimku ev e jiyana xelkê li ser e. Eger ev çaksaziye nûke dest pê nekir ku bizanin heqîqeta dahatê vê herêmê çend e, şefaf û eger ew dahate nekevte destê paqij da û bête dabeşkirinê ser ser înfaqa heqîqî, mesela bin dîwara, mesrefa zêde û îfadata û ew mesela reşwê û mehsûbî evan eger ne di rexekê wez'ekî xeter em ê berew çîn, wez'ê darayî aborî ji bilî ev kêşa nûke em tê de. Yanî ev qeyrane çêbû ne tiştekî nîye bes hindek ezbab çêbîn diyar kirin wekû dibêjin bi erebî el qeşe letî qeseme zehre el beîr yanî ev xwe barê giran bî bes çi hate ser? Ev hicûma terorîstê DAIŞ hate ser. Bihayê gazê hate xariş 60 sedê ji qîmetê xwe da û Bexda jî bû celme qet'e kir dest pê kir. Ev qeyrane kak Bilbil encamê nebûna min gotî ne sîstem, ne siyaset, ne budce, ne plan ji sala notê notoyekê heta noke. Ew dahatê dihat bo herêmê nehate bikar înan bo masleheta vê xelkê. Nehat çêkirin bo çêkirina jêrxanekê aborî, aborek dirist ku berhemdar ew berheme çê bibit û Ev qeyran çê nebû xelkek de, yanî tiştekî gelek basît ekser li me diyar kir. Kirine herêmekî berxor mustehlik îtîmadê ser xaric diket notiş sedê sifra ez û to dixwîn. Ew seniya tête ber min û te û kak Emerî sehkê notiş sedê bo me yê ji derve têt. Her wextê sinûrê me bêt girtin em dibînîn besî. Doktor her ev kese ye ne hindek kes hene belku bi wî pê baş bît yan em bêjîn nehêlîtin ev tişt ev sifra tête berî me tiştekî nav xwe tê de bît heqîqet yanî bîtin her ew kese hindek li vêrê hebin nehêlîtin ew tiştê nav xwe tê de peyda bît. Ew êke esbabê gendeliyê mane ew mistefîdên ew ê îstîfadê jî lê dikin. Bes nûke hikûmetê şiûr pindê kir lazim pêngav bêne avêtin. Zor can. Dava her du peywendiya wergirîn birader şimêj ser hêlîne. Kak Îdrîs êvar baş. Belê êvar baş tê kak Bilbil dest xweş li bernameyê te dikê. Zor spas bibûre tu gelek gîr bûyî kerem ke. Belê dest xweş belê. Xêr hatin her du mêvanên te gelek hêja dike. Zor zor spas. Her Doktor Omerî Doktor Ehmed Safarî her du dest min xwe wek take kes wek mutabea dike em her du merivekî camê rûnist nezî hin û ez çalakî nûtkara ne belê vedaxewe Em niza bû şî ev miletê me rolê mirovê zîrek û kara yanî niza bû şî em em rolê wan nayne ber çav û hikûmet rolî nade tê. Rast e Doktor Omer Serokê Meclisa Jinan ez heye. Biz bedaxewe ev parlamenê me jî ku bijin hate ev dest bi dor hate wicûdê neşe rolê xwe bibînît wek pêtivî. Doktor Ehmed Safar serok wextekî serokê ragirê Kolîca Aborî û Kargî û aborî bû teb'en destxweşî li dikeyên me me'lûmat hebûn ku. Kake Idrîs heke te pisyarek hebî demê me gelekê çît kakê min. Belê pisyara me ew e Doktor Ehmedî teqrîben me çi nehêle wekî wekî mutabea kirî destxweşî li axivînê tu dike û xwezî ji xêreke xwe der hemî berpirs me wisa şiyabane raşkawane û pakane heke bijin axivîna xwe dirist bêjin ku me'newê dil dikem xwe ji welatî ne. Seyda pisyara min jî her ew e aya aya heta kengî Dê ev ev bêmitmaniye hebîtin navbeyna hawlatiyê Kurdistanî û berpirsê me. Doktor Umerî pisyarek kir, yanî bersiva min têkê da, gotî me şoleş siyasetê nîye. Em bînin Seyda Hindî sekreteriya me siyasî, hizbê me siyasî nebine yanî girîngî nedane role perlemanî û yasayê. Xwedê Aborînas û lijna nezahê ne şikir kes in. Çunke mewqifê me meseleyê siyasî tirakîtin. Hizbên me siyasî ye nabine yek heta ku pêlin dadgah û weke bijin dezgehê dî karê xwe bike. Em ji ber hindê ez xwe bêumêd im hindî serkirdatiya me siyasî, hizbên me siyasî vî şikilî bin Xwedê ekile ez qet wan nakim carekê. Berpirsek jî bête eqûbe kirin an biçite mala xwe an jî bêje wala tu avête bişim biçit mehkemê û yê siza day û ciza day. Çunke em siyasiye nabîne yek. Heke siyasî nebîne yek min bawerî pê nîne ku em carekê berpisekî bavêjine pişt şivşêt yê jinê re. Zor spas. Zor zor spas bi cenabê te. Mamosta kak Barzan dibêjîtin me gelek hîvî û umêd bi cenabê te hebû yanî ku tu bi çewêrî bû me karekî bes dibêjîtin ez reşbînim yanî ez çi tiştekî nabînim ku hat bîte kirin ji layê cenabê te ve yan ji layê vê lijnê ve kesek bête diyarkirin bîştin biha bû ev e filan kes me dît gendaleke yan berpirsek bête perlemanî em beyne perlemanî û lêpêçîneke wesa bikin ku şêlî nebît ber çavêt xelkekî şêlî nebîtin yanî hîvî û umêdît wî Tiştekin bîştin axiftin ya ez têdigehem tişteke û ya Seyda jî têdigehî tişteke bîştin axiftinên me gelek berovajî tê de heye bîştin ewa ez dibînim ebet wekî wênî ne wekû hawlatiyek ya ku Seyda dibînîtin. Ez destxweşî li wan bira dikim bo beşdariyê tu wana mewzûê bêhêvîbûnê heke em xwe bêhêvî keyin em neşên bijîn kak Dilbir. Yanî em ema destpêkê xwela parlemanî em vê hêviyê çoyîn û lijna nezahê me ev biryare da Ku em binbirkirina gendeliyê wekî xeyalekî ye, mustehîl e di vî waqeyê me de em dizanîn yanî em tiştekî bêjîn hema tu bi xwe dibêjî yanî çunkî ne min gendelî naye xelkî ev denge xir dayne min sîqeta bi min hebûyî baweriya bi min hebûyî lewa emelekî heye ku em vê çareser kein ya 20 sal e her du hizbê deselatê bi elenî em eşkera dibêjîn waya kirî ew berpirsê reqem êkin û heta nûke jî Her ev hizbatiye rêgir e. Çi tiştê dî nîne rêgir. Hema hizbatiye, hizbatiye destê tu yê ji têwerdanê bike, bikêşe derê, pêle bila parleman. Tu bînî ku partî û yeketî gendalên serekî ne. Berpirsê serekî ne. Gendalê serekî ne an berpirs. Gendalê serekî ne. Ev milete yani heta vê gavê wêran kirî, kavil kirî yani. Ev ev tiştekî aşkera ye, ne nayê veşartin. Piştî hingî em bêjin hemî layenê dî pişikdarî vê hikûmetê bûn vê xolê de seyda. Bara wan jî tevî nimûne ê girtû yan komal yan goran. Evî xelkî ev emele hebû vê hikûmetê. Belê. Ew jî aha gihişte vê. Hemiyê dijî pişikdar in seyda yan ne? Di vê xolê de hemî hizbên Kurdistanê evên pişikdarî hikûmeta binke firawan bûy pişikdar in. Herêkê bi wextê xwe û qebara xwe. Ê girtû pişikdar bû seyda. Ê girtû pişikdarî wê gendaliyê bû ya eve du sal e di hikûmetê de? Ê girtû deh sedê ye. Deh sedê pişikdar bû seyda. Deh sedê ye. Beşdar bûy. Ê girtû hizba wehîd, wezîrê wehîd, şedeya serokê wezîra ku 23 hezar bin dîwar rakirin. Ka bûn bes wezara darayî 10 hezarê tê de. Bes 10,000 sare pitir destê eşxasa da. Tu dibînî wê deh sedê ê girtû jî pişikdar bû digel Ez bînim 23 hezar bin dîwar wezarete kar ka bûm wezareteka dîtir bîne bin dîwar rawestand bin. Min nîveka perlemanî wî biraderî dibêjim 4 milyar dolarê di vî xelkî yê di va hewlatiya têne dizîn pirêka gazê bo karebê. Ev serê çend sala ye. We wezîrê samanên siruştî gazî kire perlemanî boçî kesekê tiştekê dirust jê nezanî seyda. Bes du deqekê 4 milyar dolar. Yani doktor zayin ka budca yani herêmê bite çend? Yani 40 sedê teqrîben. Ji budca herêmê bo gazê tête dizîn. Tête dizîn. Tête dizîn taban ha. Tête dizîn ev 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 dizîn el malê vî miletî tu tişê bi gazê çêkey û gaz rub'a ne rub'a vî mebleğî rub'a milyarê. Yani çend 250 milyonek ev ixtisas dibêjin dil gazê çîtin. Hint gaz ya erzan e. Û serê çend sala va tevnê tevn pîrkê ve para wisa çîtin. Û ew ew moçê bin dîwar jî xir yê van her du laena ne. Ne yê min e. Her du ev her du laena berpirsin jî ev bin dîwara sedaha hezar me elan kirin. Kesekê berî me newêriya bêjîtin. Bo vî biraderî ev ê dibêjîtin ku hîn nabêjin û newêrin bêjin û tirsin bêjin û ez peşêman im û ez îhtîmala min dengê xwe dabîtin û û ez bawerî min pê nîne. Ku ke ê ra sadiq bî di vê de. Çunkî vê curetê vê cisaretê ka bo min yekî dîtir bîne bêje wisa got bîtin nîveka hola perlemanî û bi dîkomênt û vîdyo me hey bes heke îrade nebît. Da xizmeta te. Heke me divêt welatê xwe xirab keyin. Seyda da xizmeta te. Heke me divêtin hema dê rabîn hilûn divêja derbîneyê ku. Cenabê te behsê wezîrê samanên siruştî kir. Ev hinde pareyê çû û heta dîmayê. Berdewam jî vê gavê jî. Belê berdewam jî yê çîtin her navekê em dayne ser. Be çilê têt ez nizam. Wezîrê samanên siruştî hate perlemanî. Boçî xelk çi jê tê negihişt. Yanî hat û çû, kê zanî çi bû? Her kesekê tête perlemanî bû lê pê çînê. Wekî diktorî gotî perleman yan her cihekê dî yê têtin yê lê li xelkî berze diket. Yanî em bêjinê xwezî nehat ba hema ewa me dizanî jî ew jî serê me bilind. Başe karê hewe ew nîne ew kesê têtin seyda da timam kem ew kesê têtin diristahî tiştekê mefhûmek em jê wergirîn. Em zanîn ev e êk e ev e du ev e sê ev e herf in me danine ser nuqta me danine bin bin herfê nuqta me danine bin yan danine ser heta dîmayê. Bo çi şêrî xwe geleka mezin e heye. Seyda bilbil yanî heke yanî em Heta sibayê evê qirqeşê me li perlemanî geleka kirî, ser ragihandinê me kirî serê xelkê me pê ve wekî doktorî gehişte binbest xilas yanî vê çareseriyê tu bigerî. Vê tu li îlacê bigerî. Madem çareserî bo çi nîne rêgirî li hewe tête kirin? Ya melûm e ne mewzûê yanî rêgirî li me tête girtin ya me şûlê xwe em dîkeyn şûlê me çi ye? Şûlê me em gihînîn, em bêjîn, em îlan keyn, em yasa derbêxîn. Ev perleman e deselatê tu yî. Ma ez dê çi bi xelkî girim? Ma ne sultan. Bes tu dê diyar kî. Wextê te diyar kir ew ê dê sulta qedayî heye. Wextê tehqîq kir, wextê te got, wextê te dahat aşkera kir, neyê diyar e, biryarê enî Filaniyê birî, filaniyê birî. Kî cihetê biryarê ye? Seydayê min, ew diyar kiriye filan kesiyê birî. Sulta tenfîzî ye ev şûlê sulta tenfîzî ye. Wextê te dayê ew dê çî tune. Me hemiyê diyar kirî, belge, raport, bi yê dîwana çavdêrî, bi desta nezahê, bi lejna nezahê, parlemanî, meydana ye, ber destê sulta tenfîzî vê dibêjte here bigire vî. Ev du sal. Û vê dibêjte vî yanî hukum ke vî ka hukmê wî êkî gendaliya wî ya biçîk e dê xerama wî ya biçîk. Wekî wê biçîk a dê te. Êkî gendaliya wî ya mezin e dê hukmê te kirin. Bes heke em tu waqeî baxivîn ev tişt di waqeê me de yê şerqî. Hema xeyala te neke bo îlamê baxivîn xweş e gelek birader heş îlamê dikin û ezalatê xwe diyar kin û bêjî tu min hinde filan kes hinde diyar kir an hinde. Me divêt kar bête kirin. Ev kar e heta tête kirin îlla wekî diktor îşaret kiriye biraderekî îşaret kiriye tewafuqek çêbît. Îlla ev lane pêk ve. Ev lane ji ber vî naket. Ev ji ber pêk ve vêt ev lane bigihene îtîfaqekê serê vî xelkî tenake birader wezh tehemulê naket dahat ev e dihera budce hate birîn. Qeyran çêbû, tu neşê ratiba bidey, heta nûke xelkê ji te mûçe heyva neh newergirtiye, ev heyva çend e? Belê. Seydayê min. Kak Bilbil, bes îcaze be ez jî parî Kak Emerî bikem. Wextê du îdareyê Silêmaniyê dest yeketî da û Hewlêr û Duhok dest partî da. Belê. Dergehê dahatî bes Birehîm Xelîl bû. Belê. Tu zanî dozdeh sêzdehê hêvê ratib hemî hazir dikirin çimku ji pazdeh dest pê dikir. Yek car cî teexîr nedibî ratib. Çimku herêkê îdare bi tinê. Delîlê çi ye ev e? Delîlê hindê ku hikûmeta binkefirawan ev e berzekirineke bo dahatê giştî. Ev e em çi bêjin îsrafekî zêde ye. Xwezî hizbekê yan du hizba Îdarekir ba wî dî bila opozîsyon ba, bila reqîb ba li ser. Serekî ew in yanî her eva pê berê xelkî daye gendelê cenabê te jî bijîtin bila her wekî wa bizanibin. Ew ew waqi'ê çi dibêjin? Ev e me'lûmatê hikûmetê. Me wezareta Textîtê hey, heya îhsa'ê, mecmu'ek heyata. Çûn viya reqemê karmendê heqîqî bizanin. Cêgirê serokê hikûmetê got me nazanê. Got me tîmek çêkir, me hinarte her sê mihafeza. Dest pê kirin. Ji midîriya wan me cem'e kirin mûçexorên Kurdistanê 690 û tiştek hezar in. Wê mûçeyê dine çend a? Milyonek û 400 a. Pitir ji 50 sedê bûdca teşxîlê wê çêd bû xelkekê ne mewcûd bû, cuda wan nîne. Ew êk. Kak Emerî îşaret da gazê û kehrebê. Ev e waqeayê xiste ser ewîdiyê bo me xerîtê. Tu gaza xwe bifroşî 25 dolara. Şinî panzînê û û wekû dibêjin muşteqatê tu yê bigirî bi serekê xeyalî. Tu bifroşî êke daxilî ew ê ku kehrebê çê diket bi serekî 40 ne û tu kehrebê bi serekî giran jê bikirî wê 50 sedê dehma kehrebê dikin. Rast e. Hera barê giran ser hikûmetê nûke mesela kehrebê ye, sotemenî bi şiklekî am û mûçe ne. Ji bilî ev deynê ku belêndera û şerîkatê ne. Evê çaksaziya darayî aborî dibêt min bo çi got curet? Curet ew e tu bêy ewil dahatê xwe bêxiye ser wereqê hemî şefaf ka min çend heye û hemî bişte wê sindoqê. Piştî hingê ka çi ye xerciyê duristiyê di heqîqî? Ew ê mazharî ku hezara seyare li dev xelkê Kak Emerî got, Ev e, ev e ne meqûl e li welatek di qeyranê de jît. Her êkê 4-5 seyare li ber dergehî bin yêt reqemêt hikûmî û ew nîne li dinyayê. Ez çûme Elmanya 2004ê Camia Free University sed û tiştek sala emrê wê hemî camîhê du seyareyê dihê. Yê me dê daîreyek biçîk bînî 5-6 seyarêt hikûmiyê li ber. Her êkê seyareyekê heye reqemê hikûmî ya reqemekî medenî jê lê day be seyara hikûmetê ye. Bes e yanî lazim ev Hezaraha bînayetê hikûmiyê destê eşxasa de. Bînayet. Bînayetê hikûmiyê daye şerîkekê belaş û ew ê çû îcar kirî bînayetekî ehlî bi serekî xeyalî. Ev e lazim rojhat ev tişte nemîne. Eger wextekî ev e hate kirin, dahate gele bû me ji Bexdad hat, gaz bi sere giran firot, ev tûşî muşkîlan e bîn û bi rê ve çû çimku me çiya ratibê nûke ew nema divê tu îade reformekê bikî da tu bişê berdewamê bikê xwe. Seyda Emer, sal xilas dibin em bêjîn welatê pêşkeftî dê çi ketin çawa min pare da filan wezaretê weko hikûmet ku tu dê şûlê xwe pêkey û projê xwe ez ê dîmayê jî dîvçûnê kem ka te ev pare çawa serf kir û te çi lê kir te li çi mezaxt çi ma tu deyndar bûyî tu deyndar nebûyî heta vê gavê bes bû min wê çendî diyar bike tiştekê hosa lijna nezahê kiriye ku dîvçûnekî biket bo her wezaretekî ka te çi kir û te çi nekir û heker ne jî seyda ez hez dikim bo min wê çendî jî diyar bikey bi ronî yanî kî rêgire neke tu dê bêjî min gelek rêgirim bes rêgirê serekî yanî ev her du kene vê ku cenabê te gotî bi nav hûn bêjin. Kak Bilbil, mewzû ne yanî ev kare hemî bi çar pênc endamê te lijna nezayê ve tine kirin dal ber te berze nebît mewzû. Hikmetê yanî muessesatê çêkirîn bo vê çendê. Hîn û muessesat weşiya şûlê yanî baş e ma ne weşiya tiştekî seydayê me. Muessesata ku cenabê te gotî desteya destpakî neşiya çi biket reqabê neşiya çi biket baş e pa em penayê bo kîrê pê. Go xwe bide birayê xwe. Ev lijne şûlê wê û li gel her 111 endam parlemana reqaba va muessesata xira ye. Ya me barabtir ev her muessesê min gotîn her sê yê digirêdayî me ve dîwana çavdêrî ye şûl ya niye. Desta nezahê ye ya niye ev e. Hemî di vî welatî de yanî nebûye salek ser ve çû. Nebûye salek hêşta. Tu ber evê jî bizane yanî ev ev gendeliya 20 çend sala tu were wekî me got tîcara dîtir ya da lêvê Belê. iş nî tu çareser ke xerê ya 20 sal e xelkek yanî nalîtin jî û aha ve vêga vê encamê tu me dîtin. Ev ev melaînê para xir têne hedirdan tu ji nî çareser key hindek muessesata ji niyê çêbûn. Hêşta kadir ez me heye. Hêşta berî çendeke ez li desta nezahê bûm berî çend rojeke hatiye vekirin li Duhokê. Hêşta sare nîne. Pê biçî dîvçûnê biket, tehqîqê biket. Yani ev heke îrade te nebît tu evan dezgeha naçêkî. Lijna nezahê wextê me wergirtî, Parlama ji wilat e. Wextê me wergirtî, me wergirtî dergehekê daye xistî, xirtos berî me hemî endama îstîqala day. Kesê çi nekiriye. Û me jî ev îtîfaqe kir ku heke çi nekir, Em jî çi me pê çêdibît? Du sal Me çi pê çêdibît? Em gelek îstîqalê bidin. Yani zêde bêjne xelkê xwe bo me çi neke xatire hewe. Hikmete ya musirre ser fesadê, ser gendeliyê, ser pareye we bixwe, ser ya yani em me eve bû li ber. Me eve bû. Nehatiye seyda. Wextî hatî. Wextî hatî tabiî ye bes em her emelîn ku belkî em ev biryara ku çareseriyê vêga vê wekî doktor îşaret kir îradeka çêdibîtin ku xilas geheşte bin bes vê çareser keyn xirabkirina bi sanahiyek kak Bilbil em şên xirab keyn. Em şên hema wê roja wextê min mewqif wergirtî bawer ke ser deqîqê bû bes mucrimek teqînîten. Bes ser deqîqê bû. Însanê dilsoj dilî wî miletê wî ve divê çareser ket, vê îslahê biket. Heke em em bêhêvî bûyn, heke em bêhêvî bûyn, xelas dê wê ji wer girin. Heke tu vê jî mewqifî wergirî bûye ser şaşê televîzyona wekî ku wê rojê ku cenabê te dibêjîtin bêjî yê babo bi Xwedê eva mirova çi nehêla bû hewe daxwaz me ewel ber, me ewel ber, me ewel ber. Kengî seyda Wextê em bêhêvî bûyn, wextê em bêhêvî bûyn. Hêşta tu bêhêvî Ez bêhêvî nebûyim hêşta. Çar sal Ez bêhêvî nebûyim. Paşî dê bêhêvî bî seyda. Ne. Ez bêhêvî nebûyim me. Ew ê bêhle bila ew ji bo qufek bît ez biryarê bidim. Ez ê nav de û ez ê dizanim û ez ê dibînim. Hêdî hêdî îradeka çêdibît. Me emelê hey. Em ê şor dikin careka dî layan nêzîk êk bin. Bes se vê nakokiyê xelk zêdetir tehemulê naket. Heyf ve şermê ji vî xelkî bikin yê xwe dete kuştin bo hewe. Wekî min mewqifê xwe jî da gotî. Ev ê diqin diqin behra de direvin û bê omêd bin. Xelkî hind omêd bû çêbû bû ji derve hat hatine ve. Cinsî têla, li cû têla. Hat nevîrê ji re eksî bû nike alamet revît. Ber çi ji ber van nakokiyê yê çi me'na xwe ne? Wela îrada wî bişkênim ew îrada min bişkênî te. Çi şexsekî ez ez miletekî gorî ke Hingî wextê dê ev xelk serokperlemane revî tata ev ve serokperlemane mesela mehkmeteka binke firawan jî nebû. Hingî ev ser wextê ev xelk ta revî tata ve yê ku cenabê te dibêjîtin û Doktorî jî amaje Belê pê belê kir destpêka mehkmeteka binke destpêka firawan nebû destpêka ha. hikûmeta binke firawan bû tewafiq çêbû xelkekî dît herekasîkî geleka baş dibîtin bazarê baş dibîtin emelek û umêdek bo xelkî çêbû DAIŞ jî hebû. DAIŞ jî hebû, xelkekî hatî xwebexş çûya şerê DAIŞ û yê hatiye şehîdkirin jî. Ev xir hebûn di rêkê de bes emel bo xelkî çêbû. Me nevêt bi xelkî bê emel keyn. Me nevêt xelkî bê umêd keyn bêjne xilas em jî bêhêvî bûyn, çaksazî nayête kirin, çi rêk ne em herê li ber çareser keyn, îlac bibît, rêk rêk vebin. Hema vî wez'ê vî seroberî zêdetir kes tehemulê nake. Seyda, tiştek ber destê cenabê te heye ku tu bi me wisa diyar kî yanî Filan û filan û filan. Ev wezarete û eva dî û heta dîmayê me dîv çûna van a kirî vê kêmiya kadirî jî ve. Me wekî gotî ev destê te dîwana çavdêrî û desta nezahê muessese ne, dezge ne, şnî çêbûn jî. Hîn, hîn Seyda Go xwe de birayê xwe, go xwe lijne. bes de tu mecal nade min ez temam kêm Belê, kerem ke. Bes hîn Tu min gelek bi tu mirovê wekî bir yanî. ne ne min bêden hîn wekû lijne, hîn wekû lijne Seyda da xizmeta te ke. Min eleqe te piyê dî venîne cenabê te serokê lijna nezahê ye. Birîne geleka kîrê te. Belê, bibûre, Ez kerem ji bo te dibêjim lijna me eleqet wa ve ye. Em çîn çûlê va muessesata va. Ew ewa hemiya. Tu got bes tu min nebire ez rica dikim ji te. Kerem ke. Yani ev lijne eva muessesata dest û pê tu ye ev e cihê te tenfîzî ne cihê te tehqîqî ne cihê te raporta tîne ber destê te. Dinyayeka wezareta te hey. Lijna nezahî mesûle şemî wezareta. Her lijnek mesûle ji wezaretekî. Te çawa dî lijnek heft kesa tu eql û mentiq vê qebîl ket heft kes du hikmetekî xirê mesûl bin jî. Ne meqûl e. Bes te hikmetê tiştê kirî welew yê teexîr. Welew yê desteyê çêkirî. Ev deste kadir şinka boyê dabîn kirî. Ev e nabîte salek. Ev e li gel vê dewrê. Ev destê te karê xwe yê dikin û ev raportê te yê dayne me. Me dîvçûn kir meselen bo ev kêşe di vê dîmayekê çêbûn hind mezin bûn yê di mewzûê arîşê niştecêbûnê û yê di sekenî bi milyarata dolar pare xelkekî yê yê xelkî yê dayî ne yê hikmetê ye xay xelkî yê dayî. Hêviya wî umêda wî şiqek bîte. Hikmetê lijnek çêkir. Li dîv dîvçûna me û boçûna me û kak Osman Şiwanî kire serokê lijnê û 40 biryar pitir yê dayîn bo çareseriyê û van teslîmî ev wez'a hate tê de ev nakokiyê çêbû. Ev tişte hemî hatine rawestandin. Heke ev lijnê ev ev karê dikirîn. Lijnê ev mewzûê evê dibin dîwar hemî me yê dayîn. Wezaret wezaret. Ev wezarete wezara kar dest karî kir rawestandin ev mûçe. Wezara darayî li ber bo rawestînî tu kak navê wezîrê darayî kak Hemlan kamil xutta çaksaziyê danabû dirust kiribû tenfîz ketin ew jî. Wezaret wezaret em hatin welatê xwe ava keyn, îslah keyn, ev gendeliya 20 sal e çareser keyn. Zor can. Doktor, dê çawa ev lijna ku mamosta dibêjîtin yan em bijîn ev deste û evêt ku cenabê wî gotîn û heta dîmayê çawa dê aktîv bin? Dê bi wê çendê aktîv bin ku biraderî gotî hindî layenên siyasî lêkdîr bin dê halê me eve bîtin yan jî dê bi wê çendê aktîv bin ku wekî ku cenabê te jî amaje pê kirî emil yê herî mezin vê rabeyn û niyeteka sax me hebîtin û dilpakiyek me hebît bo welatê xwe ku em bijîn şûlekê wisa bikeyn. Xwedê serkeftina wan piştevanî bû dibêt. Ew cîhatê di mutenefid û xwedan destxelat. Ew çend bi dilekî paqij û bi dafeekî wetanî şev û roj şûl kin, tiştî hazir kin, eger tenfîz nebit û piştevanî wan nebit, mana wê çi nîne? Kak Bilbil, mesele hemî pêk ve girêdayê. Te reform divêt. Te divê tu hemî hemiyê bi guhorî ev sîstemê kevin bes e. Heta nûke te amili parê kaş û bijmêrî û gendeliyê û gazê bifrişe be banqê, banq dê bi xwe parê guhort bi dolarî hindekê bit û eşxasê çinetê ve malê vî miletî hemî çit. Te divêt Tu xwe nîkî tehdîd bû dibêt wekî welatê dinyayê. Yanî tu here hemî wezaratê me wê karî dikin hêj yê salê pêncîya û şêsta. Ev teamule parê kaş, ev wez'ê aborî nû ketê de, ev emeliya firotina gazê û wergirtina parey tirêla ji Bexda bîne tirêya yanî bo me hate behskirinê li encûmenî çawa difiroşin gazê û Pare tehwîl dibin Bexda bi dolarî şinî wî dolarî bedlê dikin bi parê Iraqî û şinî bi seyarat rêka Xaniqî re dikî eve nîne li dinyayê ev tişt e. Yanî ez bi xwe mistegrib mam. Boçî? Çunku heçî çû ser postekê ma 20 sala demîne. Kak Amer cihê daxê ye. Belê. Kes li van wezaratê me li cihê xwe şûn nakin. Dixtorêk biriye plandananê. Yê îxtîsasê şerîe wê biriye çandinê. Rêz bo hemiya zîrek in, bes bila herêk biçite ser şûnê xwe. Ew ê dixtorê zîrek bibe sihê dê dê encam hebit û dê berhem hebit. Tê birî ser şûnekî şûna wî nîne. Teb'en neşêt encamê derbînin. Ev ê reform divêt. Kak Omer û ew lijne çend şûl bikin. Şûlê wan eger piştevanî nebit nagehte netîca xwe ya dirust. Divêt sulta, divêt ew cihetê mutenefid, divêt ew cihetê desthilat curet hebit û îrade hebit û îlan kir bêj ev ez dê çaksaziyê Zor can. Ez dê çaksaziyê kem ew hingê dê şên şûl kirin. Doktor efwan bes yanî tewzîhek ser nî Urdun ez sê sala min lê dixwend hikûmeta elektronî yanî heke mewzûê nuqta qirê master kak bilbil gendaliyê de şefafiyet e hema bes dahat gomirka Şefaf bît. Û î neftê ev gavê me evê hey me giştogalê ter kirî sêvên me rizin zîraet me ter kirî me hemî lazim e van erda xira tu çavê xwe bidê tiştê xelkî men'e key zarîbe bidaniye ser gomrika û baca ji xelkî wergî evê dîtir yê çav dirî bide yê xwe tiştê xwe bes hikûmeta elektronî her wezaretekê wekî deşbûlê sarê çawa hemî tiştê li pêş çavê te diyar e panzîn xilas sir ev hemî tişt heke lijna nezahê li ber Û şirîkeyê te hîn wê hatîn ez dizanim melûmat gel wezîra xirayê diaxiftîn ku bo hewe bikeyne tiştê elektronî nav muesesekê de gelek efsane ye heta tu hemiyê jî mişterektiyek xutbeka mezin e bes carê wezaret wezaret tu dest pê bikey xaseten evê ku warid dest ber destê wa mal ber destê wa tu bes evê bikey hikmela elektronî û tiştê şefaf bît xelk bînîtin ka çend dahat me heye û çawa hatiye serfkirin. Ev e wê gavê şolê perlemanî hemî raqabe bi sanayî ket, şolê van desta hat hatine çêkirin bi sanayî ket. Gelek bes heta nû ke bo melûmatê te dîwana çavdêrî jî bê pirsyar bike bes wezareta nayê te tetqîqkirin ya samanê sirûştî ye. Yê dî hemî têne tetqîqkirin. Tetqîqkirin û hemî bo me hatîn raport kêmikasiyê wan e û me da encûmenî axir tişt ku kav kêmikasiya bo nayêne çareserkirin vê ew ê tenfîdê dikin, ew cebece dikin. Ey nahêlin hîn nêzîkî Wezareta Samanê Siruştî bibin bo tetqîqkirina wê. Dîwana Çavdêrî heta nû ke bêjî tu hêjta rê me nehatiye dan ku em tetqîqê bikin. Rêk nehatiye dan. Belê. Doktor. Kak Bilbil, mîzaniya Yanî gendelî ma dê ji wê mezintir hebî çi ku heta vê gavê rêk neyête dan wezaretek bête tetqîqkirin. Mîzaniya Urdun 11 milyar dolar e. Hindiya Kurdistanê kêmtir e ji ya me. Kak Emer nûke hinde welat qebî nakim hikûmeta elektronî çûn hikûmet zekî ye. Hikûmet dê ête dev te ne tu dê çî dev hikûmetê. Tu dê seyarê seyara xwe kirî firoşî û dê tehwîl kî bi rêya mobayîlê ye. Ma dê mesecekê hinêrî ne tu çiye mirûrê ne parey didî ji hesabate tê te xarçe ser hesabekî dî. Ev e terşîqa îdarî ye, ev e tetewura ilmî û teknolojî ye. Îhtîmal e em êk car em neşên biçîne vê bes me çi dibêt me planekî dibêt em ev tiştê zêde zêde kevin em nehêlîn. Û hêvî ye ew tişte nemînit û em ji vê gendeliyê. Min hez kir ez pitirîya demî digel heva ma heqîqet babeteke em bêjîn dahatê Herêma Kurdistanê ve girêda û jîn û jiyara xelkî ev rûke kevtiye ser. Zor zor spas bo hewe herdûka mamosta. Doktor Ehmed Sefar, mamosta Cemal Emer Koçer zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvanê me bûy. Rûniştin gel hewe cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî, bi çendê em geştine dîmo hêka xeleka evrûke ya bernamê hewe ya rojane êvare badînan. Hêvî dikem em şevin piçek xizmeta heweyên berêz keyn. Ta muhên û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.